ev çay gavute cerad vejin. Çay ki paneş xwe kevne navû denge maqbera Muhammedê Hizretê Alî lê ye. Hizretê Alî rojekê diçe kaçolekê ve çel kuva diçe rastî pehlewanekî tê. Rastî pehlewanekî tê her du li hev diqewimînin. Gava li hev diqewimînin zehv li ber hev didin Hizretê Alî divê ev heywan gunene em ê peya bin em ê bi piya li erdê em ê herne hev. Gava diçine hevû din Hizretê Alî wê datîne. Gava datîne şûrê xwe li de ku li stiyê wî de ew pêşîra xwe vetiye lê dirêne jin e. Gava lê dirêne pîreke divê weht pîrekê te ev hekim kir. Ez ê jê re bizewcim wê derê Hizretê Alî wê merd dike. Hizretê Alî merd dike radibe wê derê niviştekî didî. Divê ez ê herim Hizretê Alî diçe Mekkê. Gava divê ku Xwedê ewladek dat te, kur dat te tê navê deynê Mihemed. Gava ku hat bira li ber qibile were. Gava ku Mihemed Xwedê dide mezin dibe diçe nava zarokê millet li zaroka de pane kurê Henîfa Romî diyayê pehlewan bûye kurê şêrê Xwedê Hizretê Alî ye redûallahu anh. Dê û bavê wan divê kes nezane bavê wî kî ye evî zarokê me qelandin. Radibe çe diya xwe re dibê illakê tê bêjî bavê me kî ye? Divê bavê te Hizretê Alî ye tê herî tê li ber qibile herî tê herî balê. Gava diçe Hizretê Hesen û Hüseyn li serê dara xurmêş xurma ew dikin. Wê derê ew jî ew dike birçiye dike ku xurma bixwe wê derê ew nakin ew li wan de. Gava li wan de diçine malê pana ba Pêxember selatu vesselam eyan e. Wê derê diçe li hev eşkere dibin. Gava li hev eşkere dibin her tiştî dî açık dibe. Wî çaxî jî pane dîsa nexêrxwazî hebiye û fesadî hebiye û her tişt hebiye. Jineke fele divê eva heta vêga Hizretê Alî bû me nikarbî jê ragire encê Mihemed jî hat îşê me zor e. Radibe diçe ba Hizretê Alî divê eva têne dizya sêva min. Diçe ba Muhammedê Alî jî eynî divê têne dizya sêva min. Muhammedê Alî diçe ber sêvê nobe digire divîne Hizretê Alî wê va tê. Radûallahu anh gava tê ji ber şerma bavê xwe tê. Ji ber şerma bavê xwe radibe tê şêrwa tê şêrwa dikeve herbê. Gava dikeve herbê serê wî şehîd dikeve wî çaxî xarsek dibe ev bêserî vê emelî dike ev serî vê ev ê çi bikira wê derê şehîd dikeve. Şehîd dikeve şeveqê Hizreta Fatîma radûallahu anh diçe ku deve diçe ku xarina devê çiye bidê diçe ku zêde em divê pîkol ber ew ka xwe kola Hizretê Alî ra divê divê xweşke cilke Mihemed tengiyê da. Hizreta Fatîma diçe cil dike nav cila wê gava diştîne parsiyê rastê çine çepê çepê çine rastê. Hizretê Alî siyar dike keve rê divê ya heywana Xwedê divê zûke. Xuda hist dike Xudayê Teala ziman dê divê ya şêrê Xwedê ka pewa be navtenga me birêne. Gava Hizretê Alî pewa be navtenga wê dirêne parsiyê rastê çûne çepê çepê wan rastê. Hizretê Alî de a dike divê Xudayê Teala qeweta heft jîna bide mêrekî. Wî çaxî gava tê Mihemed ketiye. Mihemed dilê wî dişewit divê bê miras ketim şehîd ketim. Hizretê Alî divê ez ê wê de aya bikim ku Müslümanê binê şer beriya şengalê 17 adarê wan te ser te daweta te be. 17 adarê wî çaxî 17 adarê te diçî serî yani alem tê serî. Alem tê serî meqbera wî jî maşallah ji Xwedê re yani meriv nebîne meriv nizane tarîf ke hewqa dirêj e. û gava ku ew dibe divê ez tîme ji Hizretê Alî ra Hizretê Alî diçe here ava bota jê re avê bîne. Gava diçe dirêne çem dûre paniya nigê xwe li erdê de divê avê zûke. Xudayê Teala hez dike kanî der dibe avê jê re tîne germava wî jî qaskekî jê dûre jê re divê germava zûka. Hizretê Alî Muhammedê Alî wê derê şehîd dikeve 17 adarê da te diçî tu dawa cî belkî wisa neqele balixe. Yani bi deayê Hizretê Alîye Müslümanê binê beriya şengalê gotiye ez ê wisa bikim ku were daweta te. Têne serî roja 17 adarê. Sona heşrê divê alim divên wê li çiyayê gawîte be. Paşa millet. Roja heşrê divê paşa wê li gawîte be.